Merhaba, navê min Baver, baş navê min Turan. Ez ji Mêrdînê me, lê li Amedê dayîk bûme. Ez de 2010 de li çanda dijî Firat dersa govendê kir. Di sal govend dîst, piştre ez derbasî muzîkê bûm. Hez dikir muzîkê. Hevalê me derdorê lê dixistin. Ez jî pir kêfxweş dibûm. Ji xwe biçûktiya min de hezkirina rîtmê hebû. Bi kevçî û çetelan bi erdê lê dixistim. Bavê min jî piştgirî da malbatê min hemû gîşt. Xwestin ez biçim saziyê. Min dest pê kir, bi govendê dest pê kir. Dûra muzîk, xwe saziyê piçek xut kir di sal, nêzî di sal. û piştre ez çûm aram Tigran, konservatwara aram Tigran vebû. Ez çûm wir. Di sal me xwend, îja qayûm hat. Piştî qayûm em hatin mayê cêk vekirin. Ser navê mayê ez xebitîm vir. Ders didam zarokere. Îja ji vir jî qutbûm, piçek pirsgirêk hebûn. Divê ez bixebitiyanam. Ez derketim, îja di sal şûnde ez hatim dîsa dijî Firatê. Ez pir kêfxweş bûm. Yani dîsa bi muzîk re têketim tekiliyê. Yani ji bo min pir xweş bû. Bavê min pir ısrar kir ku ez biçim saziyê. Îja ez niha li dijî Firatê me dersa defê didim. Ji bilî wî ez têm mayê, li mayê ders didim. Heftê carek ji bo zarokan ders didim. Îja ez ê Bendîr û Kahonê lêxim. Serî de ez ê Bendîr lêxim. Bendîr gilover e. Akorda wî heye. Aîdê Cezayîr û Fasê ye. Li wir tê bikaranîn pir zêdetir. Lê nav Tirka de jî heye. Tirk klasîk müzik. Wexta ku lê dixin Bendîr bikartînin. û a tasawuf aliyê olê de jî tê bikaranîn. Îja ez ê ji we re lêxim. Guhdarî xweş.
ev jî Kahonê, ev jî İspanya pir zêde tê bikaranîn. Lê her deverê tê bikaranîn, lê zêdetir li wir üretim li wir çêdibe. Ew gîtar bi hev re lê xistin hîn xweştir e. Îja ez ê ji we lêxim guhdarî xweş.